Cihê bajarê Orkêş û şûnwarekî dîrokî yê girîng e ku dikeve Rojavayê Kurdistanê taybet li Amûdê dikeve. Ew jî Girê Moza ye. Gelek kes serdana wê kiriye û hûn her kes jî baş wê nas dikin. Îro di dîmenê sibeha de hevkarên me yên bajarê Qamişloyê xwestin dîmenê sibeha ji wê deverê bikişînin. Hatiye kişandin, hazirkirin, tînin ser ekranên we jî û bi hev re lê temaşe bikin.